Hêzên cuda cuda yên pêşmergeyê beşdar in di şerê kontrolkirina Şingalê de. Pêşmergeyên Rojava ku girêdayî hêza zêrevanî ne, rolekê aktîf digêrin di şerî de û bûyne palpiştekê bi hêz. Xwedê her dem em cahiz ne, çi erdî bê, çi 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 demî bê em cahiz in, em hazir in amade ne ji bo em vî şerî hanê. Li kî re bê, li kîjan erdê bê em amade ne ji bo em biçin. Bijî Kurd! Bijî Kurdistan! Pêşmergên Rojava qurbanî jî di şerî de dayîne û ew xwe serfiraz dibînin ku pêşmerge ne. Taban em pêşmergê Rojava em hatin gihiştine vêrê, em destpêkê gihiştine Şingalê. Em çûne heta heke hûn berê xwe bidinê de jî em çûne heta nîveka Şingalê em çûne ser wî ciyayê jî me şer kir. Wê rastî wed'ê me gelek nexweş bî. Qenasê wan tehdayî gelek gihiştine me. Pêşmergê me gelek jê birîndar bîn û efserê me gelek şehîd ketin. Û elhemdulillah heta vê gavê jî manewiyatê pêşmergê me hêşta hene, hêşta jî dixwazin herine pêş. Ew pêşmerge dupat dikin ku her devereka Kurdistanê pêtivî bi wan hebît, Amade ne bergiriyê jê bikin. Xwedê em hatin em teqrîba 5000 zêrevanî bûn. Em hatin ji Zumaran pêş ketin heta gihiştin Şerfedîn. Şerfedîn em çûne Sinûnê û ji Sinûnê em hatine vê dî. Û her şerê hebe em ê berdewam bikin. Hêzeka mezin a Pêşmergeyê û bi çekê qurs ve li ser erdî û firokên hevpeymana jî li esmanî di beşdar in di şerê kontrolkirina Şingalê de. Şingal ji navê xwe gelek mezintir bû. Lewma hemî hêzên Kurdî beşdarî di şerê Şingalê de kiriye, ji wana jî Pêşmergên Rojava. Mîna Kobanê, Şingal jî bû nimûneyeka dî bo êkgirtina Kurdan. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Şingal.